سلاوی ور باش روش باش هوانو هیچ هفت خوازم ده درباره روشلات کردستان و ایرانی ده هن آگاهی داوی بواره پاره بکن پیشا ده درباره باکوری کردستان ترکیه ده هن نوچه نو هنه باشی جی ده داوی ده می درباسی روژاوی کردستان ببن İlham Ahmet داخویانیه که دایه انجام جوینه کی گله کی گرینگ اشکرت که اف جی ده در حق تکیلیا ریوبریا خسر و ریوبریا ایرو یا شامی دایه هر وها هنزانن د ناوا کرد و کردان ده جی دیالوگێکی جدی هەیە لە هەفهاتن هەیە لە ڕۆژاوای کوردستانی دیالۆگا کورد و کورد دەوام dike hin encam derketine holê encam çi ye îdî rêveberiya xweser bi tena serê xwe naçe Şamê ew ê bi enekesê re bi partiyên cuda re komîteyekê taybet saz bikin ew komîte jî tenê ji bo diyaloga bi Şamê re ye yanî ji bo bi destxistina mafên Netewî Kurdan rêveberiya xweser wê komîteyek taybet ava bike ev jî di encama diyaloga Kurd û Kurd de derketî holê. Li keleka vê yekê jî xebatên ji bo yeketiya Netewî yanî Kongreya Netewî. Çi ye? Hemî partiyên Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê kî heye kî tune di vê kongrê de ew ê werin cemhev ew ê siberoja Kurdan nîqaş bikin. Kîjan Kurd li kîjan welatî ye çi mafan bi dest bixe çi were kirin ji şer bigire heta xebatên dîplomatîk ew ê bi hev re biryar bidin. Di vê çarçovê de ev bi mehanê em bahs dikin. Mesela pir tiştên Kurdan hene di vê hevbeş biryar werin girtin. Müzeyekî Netewî Kurdan tune, kütüpxaneyekî Netewî Kurdan tune ye. Pirtûkên qedîm yên kevin ku Kurdan alaqedar dike, berhemên arkeolojîk ku Kurdan alaqedar dike, li ku derê têne parastin. Wana hemî di wan kongreyên Netewî de biryar wene girtin, dibin parastina Netewî bî de wê müze werin ava kirin, dibistan li her derê hene ama li dibistana çi tê fêr kirin? Mifredata Netewî heye tune ye. Tarîxa ku fêrî zarokan tê kirin ew tarîx çawa dikare li gorî Kurdan fermî be? Tarîxekî rast, tarîxekî ku hemû Kurd li ser li hev bikin wê were fêrkirin, di pirtûkan de werin bicihkirin. Ev pirtûk jî hem li Rojava hem li Başûr hem li Bakur weke berhemên weke pirtûkên dersan wê werin pêşkeş kirin. Yani ev tiştê mühîm in. Wana bahs dikin ez tenê wisa dibêjim ama gelek tiştên din hene. Yani Kongreya Netewî şert e. Ev her wiha ji bo rojnamegeran jî wisa ye. Em her yek ji me li welatekî cuda ne, li Ewropayê, li her derê. Dengên baş e evan me. Deng baş e hûn ji me re bêjin. Ez dixwazim emîn bim. Ha, mesela tabii ki mesela banka mesela danûstandin pere yani ew qas karsazê me hene perê xwe li ku derê bicî bikim? Bankayekî Netewî lazim e. Bana hemî gelek spas dikim. Deng baş be em hema bidomînin û paşê jî hevê eger hin ji we heval bixwazin tevlî bername me bibin ez dikarim ji were lînk bişînim hûn dikarin tevlî jî bibin. Hûn dikarin fikrê xwe beyan bikin. Yani ez bi kêfxweşî dixwazim çend kes ji we pêşwazî bikim vê derê wekî mîvan û em li we godar bikin. Ez anha derbasî meseleyan bibim. Hevanno em biçin Rojhilatê Kurdistanê li wê derê meselekî pir xeter heye. Di vê naberê de bînin bîra we anha di vê rewşê de piyasaya aborî finans serûbin biye li her derê cihanê. Tesîra wî li ser Ewropayê jî wê çêbe. Anha destpêkiriye lê di nava mehekî du mehê din de hûn ê bibînin di piyasaya aborî ya Ewropayê de wê serûbinbûnekî çêbibe. Resesyon wê pêk were çi ye? Yani kesekî naçe tiştekî nakire. Çünkü herkes di nava panîkê de ye, tirsê de ye, fikar hene, siberoja me wê çawa be, gelo ez ji kar werim avêtin ez çawa karibûn xwe xwedî bikim. Niha her çend garantiya dewletê hebe jî li Ewropayê hevanno ez vê ji we re bêjim ji bo kesên li Kurdistanê
ل Avrupa'yê alîkariya dewletê heye ama wextê ku miriv standardekî jiyanî dayîne li Avrupa'yê mesela malbatekî eger du erebê te hebe kiryeyekî te hebe û jiyanekî tê normal hinekî di ser standardê re eger hebe dewlet alîkarî nade te. Ji ber vê yekê mirov pir dikevin zorê kaos çê dibe. Ewropa jî fêrê birçîbûnê nebiye. Welatên rojhata navîn, welatên cuda fêrê birçîbûnê bûne. Mesela aniha li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê tu însanan ji birçiyan dikarî bikujî jî, birçiya bimirin jî bi hestê netewî tu wana dikarî tevdî li ser piya bigirî. Yani kesekî ji ber ku birçî ye, kesekî ji ber ku malê wî, malê dewleta wî tê dizîn, ranabe ser piya îsyan nake. Ya tiştekî pir ecêb e. Ev li Ewropayê tune ye. Li Ewropayê ji nişkeva berpirsyar têne dîtin, ji hikûmetê însan îstifa dikin, krîzên siyasî derdikevin holê, kültûrekî serhildan heye li hember rêvebiriyên siyasî. Hikûmet hildiweşin. Ama vayê em li Tirkiye nabînin, mixabin. Çünkü însanê dî sinîrê wan ji wan hatiye girtin. Êdî hêrs nabin. Tenê dibêjin eger wisa be, wisa ye. Ji bo guherînê mücadele nakin, cehd nakin. Niha tam sezona nexweşiyê hevanlo divê mirov hinekî dîqet bike, baldar be. Girtiyên li Îranê dibêjin darvekirin zêde biye. Ya beriya ku ev darvekirin pêk werin Îran hilweşiya ba, ev keçê me, xortê me azad bana, ji mirinê, ji darvekirinê bifilîtiyana süper dibû. Ya çawa çê dibe ya? Ez hinek ji we re pêşkêş bikim ji kerema xwe re hinekî hestiyar tevgerin. Li hember van mirinên li Îranê, kuştinên li Îranê, darvekirin yek ji rêbazên herî kevin ê cîhanê ye. Yani rejimekî bi vî şeklî hê jî li ser me hukm dike û Kurdan jî birêve dibe û em bi tu şiklekî nikarin piştgirî bikin rejimekî bi vî şeklî eger hilweşiya ba süper dibû. Girtiyên siyasî ku li Îranê kampanyaya na ji cezayê darvekirinê re didomînin anî ziman ku di demên dawiyê de hejmara darvekirinan li Îranê zêde biye. Kampanyaya ji hêla girtiyên siyasî yên li 38 girtîgehên li Rojhilatê Kurdistan û Îranê ve hatiye destpêkirin di hefteya 63 de didome. Ev 63 heftene çalakiyekî heye. Em xwe jî rexne dikin, em televizyonê xwe jî rexne dikin. Bi qastê ku îcab dike me cih nedaye van çalakiyan. Em li hember darvekirinê li Rojhilatê Kurdistanê bi têra xwe derneketine. Em xwe divê di ber çavana derbas bikin çapemeniya Kurd. Tamam, rojevê me cuda ne, tamam li Bakurê Kurdistanê Tirkiye pêvajoyekê heye didome, tamam li Rojavayê Kurdistanê jî hevdîtin hene bi Şamê re virda wê de. Ama li Rojhilatê Kurdistanê însan têne kuştin. Xortên me, keçê me têne darvekirin. Ev însanên herî maqûl ê civaka Kurd çûne di dema xwe de li Rojavayê Kurdistanê li hember Daişê şer kirine. Girtiyên di greva birçîbûnê de cezayê darvekirinê yê ku li Pexşan Ezîzî û hemû hevalê wî hatine berîn şermezar dikin. İhtimala darvekirina 10 girtiyan anha gelekî zêde ye, xeterî li ber derî ye. Daxuyaniya girtiyên siyasî ya vê heftê aynen bi vî şeklî ye. Di rojên dawiyê de gelek girtî xistine karantînayê wekê mînak di roja duşemê herî kêm 10 girtiyên li girtîgeha Qez el Hezarê sewqê qewşa Beewlê hatine kirin. Ev yek işaretê çi ye? Nîşan dide ku ihtimala darvekirina wan nêz e. Yani wextê ku girtiyan bînin bixin girtîgehên taybet yani karantînayê ev işaretê wê yekê ku ew ê werin darvekirin dibe pêşîlê were girtin. Demekî berê demekî mudaxale Îranê bihata kirin ji bo ev însanên me ji mirinê bifilîtiyana. Daxwaza ji nûva darizandinê ya girtiya siyasî ya Kurd Pexşan Ezîzî cara duyemîn hate redkirin. Bi vê biryarê re xeteriya darvekirina Pexşan Ezîzî gelekî zêde biye. Girtiya siyasî Kerîm Hocaşteş. Hocaşte. Ez rast bixunim. Kerîm Hocaşte. Ew jî li girtîgeha Lakanê li Reşê tê ragirtin.
bi stûjdariya serhildanê hatiye darizandin, di derheqê wî de jî biryara darvekirinê heye. Ew çi dibêjin di daxuyaniya xwe de girtiyên siyasî yên li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê, em ji civaka navnetewî daxwaz dikin di hemû tekiliyên xwe pêwendiyê xwe de di karûbarên xwe yên dîplomasiya bi Îranê re şertekî daynin pêş. Van darvekirinan bidin rawestandin. Yani ji hemî dewletên cîhanê dixwazin wextê ku hûn bi Îranê re dikevin nava danûstandinan, beriya her tiştî van darvekirina bînin rojevê li dij derbikevin weke şert daynin pêşê Îranê. Rojnamevan aktivîst Pexşan Ezîzî di çarê tebaxa 2023 de li Tehranê hatibû binçavkirin. Pexşan Ezîzî bi sûçê li dijî hikûmeta Îranê çalakiyekê bi çek kiriye, ew hat girtin şandin girtîgeha evînê. Pexşan Ezîzî di cotmeha di sohbeta xwe ya li gel xwişka xwe de dibêje rêya min ji bo dîtina mirovên bihêvî bû, bi rastî jî bi berket destûrê nedin ku ev agahî û biryar hêviyên we bişkînin. Ji ber ji her kesî re dibêjim dilê Pexşan ji her yanê ji xwişka xwe re dibêje biçe li derve ji her kesî re bibêje dilê Pexşanê bi kenên jinan re ye, bi kenên zarokên Kurd, Ereb, Sûriyan û Ermeniyê li kampên germ dibe, li kampan yani dilê min bi kenên jinan germ dibe, bi kenên zarokan germ dibe. Wê dibêje yani. Nûmûneyekê wê heye yani niha Pexşan Ezîzî werîşe Muradî vana keçên me ê Rojhilatê Kurdistanê ne di dema xwe de çûbûn Rojavayê Kurdistanê wekî aktivîst xebitî bûn, alîkarî de bûn milletê wê derê. Wextê ku derbasî Rojhilat dibin ji aliyê hêzên Îranê ve têne girtin cezayê îdamê li wan hatiye birîn. Bi her away bi her away divê em pêşî li darvekirina wan jinê Kurd bigirin. Êdî çawa çê dibe, rêbaz çawa ye, kîjan çalakî divê werin kirin, milletê me, dîplomatên me, bi şiklekî siyasetmedarê me ê ku bi Îranê re di nava tekiliyê de ne nizanim kî ama vê meselê merû derxe pêş. Yani bi tu şiklekî ev însanê me neyne darvekirin. Hevanna. Tamam. Ha nameyekî Pexşan Ezîzî heye. Ez paşê belkî vîdeoyekê taybet çê bikim. Name şandiye derva eger ez ê nameya wê bixwînim di vîdeoyekî taybet de bu ara parve bikim. Me basa vîdeoyekî kiriye ji kerema xwe re me piştî nîvre vîdeoyekî parve kiriye ez ji wan rica dikim eger hûn biçin hinekî piştgirî bidinê godar kin pir kêfxweş dibim. Ev jî di derheqê hunerê de ye, çîroka min û serayê yani diyaloga min û serayê ya rastî ew e. Têda huner heye, jiyana me a civakî heye, sosyolojiya me têda veşartiye. Neh deqeye, vîdeoyekî neh deqeye vaya agahiyên xweş têde hene. Yani hinekî mirov ji aliyê ruhî ve bi ser xwe ve mirov da dikeve nava ruhiyeta xwe, mirov da dikeve nava zarokatiya xwe, mirov hewesiya xwe bi hunerê tîne. Huner tiştekî pir xweş e. Huner eşq e. Huner zîhna mirovan heqeten vê dike. Nêrîna mirovan berfireh dike. Ji hunerê neqetin. Huner jiyan e. Jiyanekê bê huner viku vala ye. Mana wî tune ye. Ez wextê dibêjim huner bûn weke bedewbûn, weke estetîk dikarim fehm bikim. Di hunerê de her tişt heye. Ji çêkirina avahiyan bigire heta resim, heykel, müzik, tiştî ku dilê însanan şa dike hemî dikevin çarçoveya hunerê. Îja yani dibe vê dünyayê de tenê siyaset tune be. Yani tamam em ji we re nûçe pêşkêş dikin, tenê nûçe zanîn, agahî têr nake. Mesela çi qas agahî li cem te hebin jî ev agahî kesayetiyê dewlemend nake. Tu karî emîn bî. Tişta ku kesayetiyê dewlemend dike, te kamil dike, te digihîjîne huner e, senaet e. İnsanekî haya wî ji hunerê tune be îmkana ku bibe demokrat tune ye. Ne mümkün e. Ancak jê diktatör derdikeve. Ancak zorbaz derdikeve. Mesela
her insan li gorî zanîna xwe û marîfetê xwe pirsgirêkan dikare çareser bike. Ustayekî înşaatê her tiştî bi kakûçê destê xwe dixwaze çareser bike. İnsanekî haya wî ji hunerê ji estetîkê tune be, zorba, dîktatör be, tenê bi şiddetê dixwaze meseleyan çareser bike. Pirsgirêka me ya bi dewleta Tirkiye re bi welatên Ereban re ev e. Pirsgirêka me ya bi Îranê re ev e. Çima derdê me heye? Çünkü awayê çareseriya pirsgirêkan ya li cem dewleta Tirkiye, cem welatên Ereban şiddet e. Çünkü tenê ji wî fehm dikin. Ev jî mantiqekî pir kevn e, kevneperestî ye. Çünkü xwe teze nake, xwe nû nake. Xwe tezêkirin, xwe nûkirin huner e, senat e. Ji ber vê yekê çiqas destê we tê bala xwe bidin ser senat, huner. Eger hûn biçin vîdeoyê guhdar kirin, hûn ê fehm bikin dixwazim çi bêjim. Ama piştî vê ew ê. Piştî vê weşana me ya zindî. Ez aniha ji niha ve ez ew ê par vekim hevano. Navî çi ye? Link. Ez linkê ji niha ve bi were par vê bikim. Heta ku hûn hatin, ez ê jî çend nûçe hene ji we re pêşkêş dikim. Hûn werin jî ez aniha nagirim ji ber ku ez nûçe pêşkêş dikim. Ama hûn dikarin xwe hazir bikin yani qet nebe. Hevalî ku dikevin weşana me ji niha ve kameraya xwe, teknîka xwe dikarin hazir bikin, werin em hinek sohbet bikin. Netanyahu dibêje Îran divê danûstandinan dirêj neke. Serokvezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu diyar kir ku rêkeftina di navber Amerîka û Tehranê de tenê dikare bi ser bikeve eger tesîsên atomî yên Îranê bi awayekî fîzîkî werin teqandin û hilweşandin. Yani şertê İsraîlê ew e dikare em dikarin li hev bikin pêre bi şertê ku tesîsên atomî yên Îranê bi awayekî fîzîkî werin teqandin hilweşandin. Şert ew e. Benyamin Netanyahu piştî serdana xwe ya Amerîkayê û hevdîtina bi Donald Trump re daxuyaniyekê vîdeoyî parve kir. Netanyahu di daxuyaniya xwe de danûstandinên nuklerî yên bi Îranê re bajên gümrükî aloziyên bi Tirkiye re nirxandin. Netanyahu li ser Îranê dibêje ew û Trump li ser vê yekê ne ku Îran wê nebe xwedî çekên nuklerî. Ev sedî sede. Yani em destûr nadin. Netanyahu diyar kir ev armanc dikare bi rêya dîplomatîk pêk were. Lê tenê eger ew wekî çekên nuklerî yên Lîbyayê yên sala 2023 wisa be, dema ku hêzên Amerîkayê beşên bernameya nuklerî ya welêt hilweşandin yan jî derxistin. Yani em dikevin hundir dibêje, em ê tesîsan biteqînin, hemû amûrên hildiweşîn yani hemî tiştên malzemeyên girêdayê atomê em ê hilweşînin, dibin çavdêrî bi cihkirina Amerîkayê de. Yan jî netewek bî de. Benyamin Netanyahu teqes kir ku eger ev çê nebe, İran tenê danûstandinan dirêj bike, wê demê çi dibe ve bi jêrkekî leşkerî bikeve dewrê. Yani eger İran li hincetan bigere, bihaneyan bigere, hewl nede çekê xwe yê nuklerî îmha bike, yan jî înkar bike, bêje tu ne nizam çi û bi mehan baş û wê demê dibe em mudaxaleyekî askerî em ê pêk bînin. İsrail dibêje yani. Ama ev jî nîşana wê yekê ye ku hevanno doh jî me bas kir di kanala me de tevê hevalê min Ronî Ruha me jî bas kir ku vê gavê ev mesele germahiya li Rojhata Navîn ne tenê li hember Îranê ye. Em dibînin ku diyaloga bi Îranê re way hêdî hêdî çê dibe. Eger İran baqil be dikare van mirinan van sistema darvekirinê bi temamî ji holê rake ber bi demokrasiyê ve gav bavêje bi Amerîkayê re bi hêzên cîhanî re bikevaniva diyalogê dikare hinek maqûl tev bigere wê demê rejîma xwe hêdî hêdî dikare bigwarîne. Eger baqil be. Eger nebe rêlber şarekî malwêranî vedike. İnsan koşber dibin, İran serûbin dibe, insanê me jî wê jiyana xwe ji dest bidin û her tiş xira dibe û rejîm jî bi temamî têk diçe. Rejîma Îranê zû têk diçe ji ber ku li Îranê di nava civakê de dilsozên guherîn û veguherînê gelek zêde ne. Yani dewleta Îranê bihêz e ya jî bihêz xuya dike. Ama ji bîr nekin 15-20 sal e ambargoyekî pir ciddî ya aborî li ser Îranê heye.
millet edi perişan biye. Edi millet hatiye sebravan hatiye hatta qırıkiye. Yani müdahaleyeki çebe millet vera ve serpiya. Hevalên ku tevlî weşana me dibin mijwara link şandiye hêdî xwe amade bikin. Niha ev bacên gümrûkan jî tiştekî balkêş e li Amerîkayê. Yani êdî malên biyanî zû bi zû nikarin bikevin Amerîkayê. Amerîka dibêje ez dixwazim malê xwe xwe cih hundir bikar bînim. Di derbarê meseleyên Tirkiyeyê jî Netanyahu hin tiştan dibêje. Mesela di derbarê em dikarin dewletê bikin ku ji bo me gelek tiştan dikin. Tamam. Di derbarê Sûriyê de jî Netanyahu ragihand ku Tirkiye dixwaze li wir baregehên eskerî ava bike vê yekî em dizanin ji xwe. Ev yek ji bo İsraîlê metirsî ye. Yani tehdît e. Netanyahu wiha dibêje em li dijî vê yekê ne, em li dijî vê yekê dixebitin. Min ji Serok Trump ra yani ji hevalê xwe re wekî hevalê xwe pênasê dike. Aynî demê de hevalê Tayyip Erdoganê jî min jê re gotiye eger pêdiviya we bi alîkariya me hebe em ê bi hev re bixebitin. Netanyahu teqez kir ku İsraîl ji bo tunekirina Hamasê û vegerandina hemû dîlan bi biryar e. İddia kir ku di çarçoveyê planekî de ya ku koçberkirina zordarî ya gelê Xezayê de hewîr nava xwe de wan bi hinek welatan re dan û standina kirine da ku ew wan Filîstîniyan qebûl bikin. Şerîda Gaza heye bi temamî li ser sînorê behrê, peravên behrê Netanyahu û Donald Trump biryar dane wê derê bikin cihê plajê, cihê geştê. Yani li ser wan miriyan, li ser wan goran, li ser ew qisa qatliaman wê derê bikin cihê ger û geştê ama planekî wisa heye. Serokwezîrê İsraîlê piştgirî da wê planê ku Trump eşkere kiribû gotibû di dawiyê de divê were bicîhanîn. Ew plan jî plana ku diçî wê derê xwe dirêj dikî li ber tavê ama ez bawer nakim çünkü bi hezaran gencên Filîstînî ku malbatê xwe wenda kirine, dê û bavê xwe wenda kirine, pir tiştên xwe qîmetê xwe wenda kirine, ew ê werin wê derê xwe biteqînin. Ew ê rê nedin ku şerîda Gaza bibe cihê ger û geştê, bibe plaja kêfxweşiyê û şahiyê yan jî muzîka ku li ber mirov dans dike. Yani ez bawer nakim nakeve serê min. Yani ji xwe millet naçe, îxtiyar ji xwe naçin, genç jî naçin. Ya naçin. Ew hinekî dişibin Kurda. Kurd jî wisa. Kurd jî eynat dikin. Yani hejmara Kurdan zêde ye. Niha mesela carna hevalê me dibêjin bila Kurd neyne Ewropayê, Kurd neçin welatên cuda. Ez tam wisa nafikirim. Hejmara Kurdan ji ber ku zêde ye, maşallah ji ber ku pir zêde zarok çê dikin, nüfusa Kurdan zû pêş dikeve zêde dibe. Tiştekî ji Kurdistanê wenda nakin. Tam berova jî diçin deverên cuda, diçin Tirkiye, welatên Ewropayê, diçin Kanadayê, Amerîkayê li hev zêde dibin, ev ne zerar e ji bo Kurda. Ya zirar çi ye? Eger Tirkiye milletên cuda bîne li Bakurê Kurdistanê bi cih bike, ev demografiya li Kurdistanê diguherîne. Mesela em biçin Tirkiye tiştekî em zerar nabînin. Ama Türk û welatên milletên din bîne bi taybetî di çarçova plan û projeyekî de eger li Kurdistanê bi cih bike, wekî ku niha li Bedlîsê çêkiriye veya demografiya Bakurê Kurdistanê diguherîne. Êdî ew coğrafya nabe a Kurdan bi tenê. Dibe weke Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê rejîma Esad wisa kiribû. Kembera Erebî Kurdan jê derxistibû, Ereban anîbû bi cihê kiribû û aniha jî Rojavayê Kurdistanê ji ber vê em dibêjin ne tenê a Kurdan e çünkü Ereb jî tê de ne milletê din hela dîsa tişnav e. Milletê din mağdur e. Yani em Asûrî Sûriyaniyan Kurd dibe Asûrî Sûriyaniyan li ser serê xwe xwedî bikin. Kurd dibe Ermeniyan li ser serê xwe xwedî bikin. Milletên mağdurin. Qira wan hatiye. Rola me Kurdan jî tê de heye. Dibe em weke civak qebûl bikin.
ji ber vê yekî Ermeniyên mane, Asûrî Suryaniyên mane dibe em mal û milkê wan, zeviyê wan miqate bin, biparêzin, li wan vegerînin. Parastina wan tune ye, parastina wan a eskerî, mirov wan biparêze. Merû gencê wan xortê wan bigire nava eskeriya Rojavayê Kurdistanê ya jiya Kurdan, merû xwedî li wan derkeve. Vaya wefadarî ye. Çûnkî bi salan em bi hev re dijîn heyf e, guneh ye. Hevando. Niha meselekî din jî mesela Bakurê Kurdistanê Tuncer Bakir han tiştê mühim dibêje û paşê Rojavayê Kurdistanê ji ber vê yekê ez zû biçim ji bo ku em bikarin hinek bi hev re sohbet bikin. 25 deqe derbas bû jî tiş nabe bila derbas be wexta me geleke. Hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakiran derheqê hevdîtina şandeya İmraliyê bi Tayyip Erdogan re got ez bawerim şandeya me wê di nava vê heftê de bi birê serokkomara hevdîtinê pêk bîne. Ez bixwe tu cer nabêjim birê serokkomar ji bo min ew çawa fehm dikin fehm bikin. Yani ez ji bo wî jî ji bo Bahçelî ji gotina birêz bikarnayînim ama bêrêz dikarim bikarbînim. Süper e, kurmancî süper e, tamam. Em ê bêrêz serokkomara hevdîtinekî çêbikin. Tuncer Bakiran piştî cîvîna Koma Partiya xwe ya heftane pirsên rojnamegeran bersivand. Got ez bawer dikim şandeya me wê di nava vê heftê de bi bêrêz serokkomara hevdîtinê çêbike, erênî ye, wê baş bibe, wê li Tirkiye bibe wesîleya tiştên baş, tiştên xweş. Em li bendêne di nava heftê de ev civîn were kirin. Ama cî tam saeta wî ne diyar e. Ew ê çêbe. Hevano hûn bi xêr hatin temam Kenan Taş hatiye bila amade be. Ez ê hema van nûçeyê xwe pêşkêş bikim bi kêfxweşî ez ê we bigirim jor. Tuncer Bakir han diyar kir ku divê mafê hêviyê yê Abdullah Öcalan bikeve rojevê astengîn li pêşî aştiya civakî ne bigotinan bi gavên wêrek dikarin ancak bîne rakirin. Engel astengiyên li pêşiya aştiyê ancak ne bigotinan bi gavên wêrek bi ceseret dikarin werin rakirin. Bakiran li meclisê di civîna Koma Partiya xwe de gotinên Tayyip Erdogan yên berê bibîrxistin. Çi gotiye? Siyasîkirina hukûqê. Mîna amûrê bikaranîna darazê ya ji hêla siyasetê ve wê zirarê bide demokrasiyê. Çi gotiye wekî din? Demokrasî bê hukûq nabe. Çi gotiye wekî din? Divê demokrasî were xurtkirin û azadî bêzêdekirin. Kirina van gotinan ya beriya 27 salan baş e. Lê naçima girtîgeh tijî însan. Dipirse Tuncer Bakiran. Rast e? Hûn dizanin alî girtîgehan cî hinemaya ji sedî sed û sî tije bûne. Em dibêjin ku gotina xwe ya 27 sal berê bi cih bîne. Îro meseleyên lezgîn yên Tirkiye hene. Nabe ku meseleyên demokrasî, adalet, mafê demokratîk û aştiyê bêne taloq kirin. Birêz Abdullah Öcalan di 27 Sibatê de bang kiribû. Ev çil rojin. Em li ser aştiyê de axifin. Me di civînan da got ev destpêkeke nû ye. Çavê dunya alemê li ser me ye, li ser dewletê ye, li ser îqtidarê ye. Di mijara gavevîtinê de zêde giran tev digerin. Ev pêvajo niha sekîn ye. Hikûmet nalive meseleya herî mezin a Tirkiye tenê xweşkirin lêbelê sekîn ye. Rêveberiya welêt baweriyê nade civakê. Lewma em jî dipirsin me mirov ji aştiyê tirse, çawa mümkün e? Me mirov ji aştiyê şerm dike, çawa mümkün e? Pêvajoya aştî û demokratîk bûrê ji dilbûnê dixwaze. Mirov dilsoz ve. Birêz Abdullah Öcalan ji bo çareseriyekê mayînde dixebite. Ev hewldanê wî niha didomin. Hewcê azadiya xebat û ragihandinê ya birêz Abdullah Öcalan were garantî kirin, misoger kirin. Yani pir kifşe rêveberên pekekî ji enî tiştî dixwazin. Yani Öcalan karibe li derve bawekî azad bixebite. Kî bixwaze pêra hevdîtinê çê bike? Hevalî wî li çiyê, hevalî wî rêveberên rêxistinê divê bikare ban bikeve nava tekiliyê. Gotineke Kurdan heye dibêjin dar bi xwaziyê şîn nabe. Yani xwazila wisa biya em di qonaxeke dîrokî de ne divê li gorî wê gav bêne avêtin. Rayedarên dewleta Tirkiye dibêjin pêvajo li gorî ku em çawa dixwazin wisa dimeşe ama ew çawa dixwazin heqeqeten mirov mereq dike. Girîngek û mafê hêviyê bixin rojeva xwe dibêje Tuncer Bakiran. Birêz Abdullah Öcalan berpirsiyariyeke dîrokî li xwe girtiye. Şert û mercên xebatê yên birêz Abdullah Öcalan jiyanî ne divê werin serrastkirin. Divê nêrînên siyasî ji çarçoveya sûç bêne derxistin. Yani mafê xwe îfadekirinê hebe.
دوی آس دنگل پیشی آزادی خبری خصن کرنه ور را کرن دوی قانون تکوشین لدیجی تروری کو بیه بلا سری هر کسی اوره گوهرتن دوی مجلس دوی مجاره ده بلزگینی گوان باویجه ام دویجن ورن وی پرگاله به هفره آواب کن پرگاله کی وسا پوزیتیف بلا دولت انرژی آبوری خواه جبو تپساندن مافی دموکراتیک بکارنینه ام دخوازن ترکیه آشتی دموکراسی آزادیان هل بجیره لوما ترسامه فکارامه اوه ام وگرن زمانه بره ام دیسا زمان وانده بکرن جبر وی که ام دوی عجله بکن یا هوانو د دربار روجاوی کردستان د جی نوچیک مهه پاشی از همه ود گرم جمعه ام به هورا دیالوگی پیش بخنه منه کی به هورا نقاش بکن ما مستکنان تاشلوی دریه از همه İlham Ahmet işte nû dibêje ama dibe hûn zanibin wextê ku Donald Trump pestê Tayyip Erdogan dide bîle sebeb behs nake pesên nade hin tiştan jê dixwaze dibe baqil be hişê xwe bîne serê xwe ama divê naberê de jî barhilgir kamyon tije çek û sîleh cebilxane şandiya Rojavayê Kurdistanê divan di rojên divan divê hefteya dewî de. Niha tamam. Nûçe jî hene. Baş e. Ez hema vê nûçe jî pêşkêş kim hevanno. Paşê nûçeyekî giring e. Hevseroka desteya tekiliyên derveya Rojavayê Kurdistanê İlham Ahmed destî şankir û lehevkirina di navbera fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî û Serokê Sûriyê Ehmed Elşara de gavekî gelekî giring e. İlham Ahmed roja sêşemiyê de rûniştinekê gotûbêjê de ku ji alî platforma diyalogê ya de facto ve li Hesekê hatibû organîzekirin li wê derê got li ser hikûmeta nû ya Sûriyê û halên daxuyaniya destûrî ku hatibû ragandin nerazîbûn hene yani millet jê nerazî halbikî pêşî dikaribû bata nîqaşkirin yan jî bi me dikaribûn bişêwiriyana Ahmed diyar kir Qesedê û rêveberiya xwe ser karibûn mîraseke îdarî û siyasî ya dewlemend ava bikin. Ezmûna me weke modelek bû. Duwarê pirrengî, duwarê mafan de dikaribû batina teqdîr kirin. Weke numûne de dikaribû bata bikaranîn. Ahmed wiha berdewam kir İlham Ahmed dibêje daxwazên me ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê ne, belê em daxwaz dikin ku mafê hemû gelên Sûriyê di her destûrekê bingehîn ya paşarojê de bêne garantî kirin. Pêwistiya me bi sîstemeke ku dadweriyê misoger bike, xwe ji dîktatoriyê dûr bixe, sîstemeke ku mafê jinan biparêze, heta niha di pêvajoya siyasî û destûrî de ew nehatine dîtin. İlham Ahmed komîteyek ku destûra bingehîn amade dike pir ciddî rehne dike û red dike. û pêşniyaz dike ku komîteyekê taybet ya destûra bingehîn yani anayasa were amade kirin ku ew jî tê de cih bigirin tecrübeyê li Rojavayê Kurdistanê weke numûne were nîşan dan. Mafê jinê de, demokrasiyê de, mafên garantîkirina kêmenetewên herêmê de Ahmed gavên bilez ên vê dawiyê ku ji alî hikûmeta Şamê ve hatin avêtin rexne dike. Dibêje ew bi têra xwe nehatine lêkolîn kirin. Rola jinan piçûk dixînin. Divê were zanîn ku ji bo rêveberiya xwe ser mafên çandî, mafên olî, mafê perwerdeyiya bi zimanê dayêkê, mafên siyasî û sîstemeke îdarî ya ne navendî yani ademî merkeziyetçî mijarê esasî ne ku nîqaşa wan nayê nekirin ji bo me. Di derbarê rewşa ewlehiyê de jî İlham Ahmed dibêje rêveberiya xwe ser kar li ser vegerandina koçberên ji Efrînê Serêkaniyê û Til Abyadê girê Spiyanê lê ev yek bi mercê davîkirina jîngehekî ewle ve girêdayê ye. Divê kesên vedigerin neyîne desteserkirin. Destîrê jî wan neyê nekirin. Yani bi gotinekî koçberên ku ji Efrînê Serêkaniyê hatine ji bo vegerin ciyê xwe pêşî dibe herêmên ku ew ê biçin yani mal û milkê wan, malê wan, xaniyê wan, bajarê wan dibe bikeve bin garantiyê bikeve bin ewlehiyê. Sibê dust pêvana biçûn warê xwe, malê xwe eger werin biçavkirin şîdet li wan were kirin mana wî çi ye? Baweriya me bi dewleta Tirkiye û çeteyên dewleta Tirkiye tune ye. Ji ber vê yekê hikûmeta Şamê divê
garanti bide. Hindik ma em em ne hevparên operasyonên leşkerî û îdarî yên hikûmeta Sûriyê ne. Lê em ji bo bicihkirina halên rekeftinê û pêkanîna veguhestineke siyasî adil dixebitin. Her wiha em berdewam li bendê ne ku hikûmeta Sûriyê mijarên weke balafirgeha Qamişlo, tomara sivîlan çareser bike yên ku ji ber kêmasiyên hikûmeta nû bi rêvebirina wan kar rawestiye. Bawer dikim ez behsa wê dike. Behsa kesên ku ji kar hatin avêtin behsa wan dike. Yani baş e ez hema viya jî Amerîka di aramkirina rewşa di navbera me û dewleta Tirkiye de rola xwe dilîze. Niha aramiyekê heye. Em hêvîdarin ev aramî berdewam be. Em bi hemû hewlên xwe kar dikin ji bo bi destxistina gavên berbiçav ji bo vegera awareyan yani koçberan ji bo parastina destkeftiyên demokratîk. Amerîka di navbera rêveberiya Xweser û dewleta Tirkiye de navbênkariyê dike şansê şara tenê Kurdin. Eger karibe li hev bike ew ê li ser kar bimîne veya eger neke hevanno rewşa şara gelekî xirab e. Eynî dibe weke rêveberiya Şamê a berê. Bi Kurdan re mecbûr e li hev bike. Mecbûr e li hev bike. Li Başûrê Kurdistanê jî hûn zanin ji ber terora li ser Kurdiyan giliyê dewleta Tirkiye tê kirin. Serdozger Doktor Mihemed Rekanî ji Serokkomarê Iraqê Abdulletîf Reşîd her wiha ji Nêçîrvan Barzanî xwest ku li hemberî hebûna hêzên dewleta Tirkiye bikeve nava tevgerê çi îcab dike bikin. Doh me bu ara dîmenekî parve kiribû hêzên dewleta Tirkiye pêşî li gundiyan digirin asteng dikin ji bo neçin nava zeviyê xwe tam terörekî dimeşînin û ev bi tu şiklekî nayê qebûlkirin ama dibe giliyê dewleta Tirkiye were kirin. Bi cemsaziyê nav netwîl ku derê dibe êdî kêfa wî ye. Kenan Taş mamoste merheba bi xêr hatî. Merhaba Evar baş mamoste. Tu çi wanî? Başî tu ji ku derê tevlê me dibî? Ez li Avusturya tevlê dibim mamoste û ez her hêvarê te gudarî dikim û ez di şixulim gava ji şixul werim jî dereng bimînim û ez bi Almanî bêjim kof höxe dikim goyê xwe gudarî dikim û ez di xew ve diçim mamoste. Te gudarî dikim û wisa di xew ve diçim. Mala te ava her hebî. Tu ez parve dikim, diecibînim, ez ji te pir hez dikim. Tu çawa bêjim birayê delal, tu roniya çavê Kurdayî. Tabî ki seroka po heye û tu yani dilê me yî, tu mêjiyê me yî, tu her tiştekê me yî. Tu em ne îro tenê Sterk TV, Med TV, Medya TV, Roj TV, emrê me pêncî û sê ye birayê delal. Ez yani ji wê çaxê de gudarî dikim. Lê min tu hîna nû di vê kanala te da min nas kir û ez timî jî diecibînim û parve jî dikim û ez pir bi kêfxweşim. û ka ez dixwazim tu swala ji min swal kî ez jî bersiv bidim birayê delal. Mala te Yalnız tişkî bêjim serî da derbasî bê te jî sermagirtiye, gelkî derbasî bê min jî sermagirtiye derbasî bê. Sezon e normal e yani bahar tê ez bawer dikim hinekî mirov alerjî dibe ji hewayê ji av û hewayê vê derê niha germayî û serma hinekî em şaşmane canan em kincên havînê li xwe dikin derkevin dere te hêdî sar e. Mamoste ji ber van gotinê te ê xweş ê pozîtîv ku cesaretê dide me ez spas dikim mala te ava. Hêvî Çavê minî tu dilê minî tu beyn û ruhê Kurdayî. Hêvî dikim em layıqê milletê xwe bin. Tu roniya ji yani çawa bêjim serok apo çawa rêyek rêya heq hukuk adaletê dayê gelê Kurd û dayê cîhanê gişî ne Kurda tenê Ereba, Tirka, Aleviya, Suryaniya, İzidiya dayê Amerîkayê û dayê Ewropa gişî jî serok apo rêya hakîqetê dayê Riya insaniyetê dayê serokapo yani
سروکا پو چوا بیشم برای دلال از برسوی بدم ته یعنی ریا رونایی دای دنیای گشی دای حیوانا دای پسکا دای کوچکا بوی هر جیان بمشی او از برسواتمه برای دلال کرم که از merak dikim ev çi heyecan dide te wextê ku tu dibînî li Rojavayê Kurdistanê sîstemekî me heye, pergalekî me heye, hêdî hêdî dikeve rê, sibê du sibe belkî statûyekî me çêbibe, were qebûl kirin, belkî li netewek bî ala Kurdan jî were hildan. Veya heyecanekî çawa dide te hevalê kenan? برای دلال ev tamamî giş perspektîv û hunera serok apoyê di serî de gelê me Rojava pir bedel da gelê me li her çar parçeyê Kurdistanê bedel dan em hîna jî didin em di riya heqîqetê danin di riya hiqûqê danin di riya adaletê danin lê birayê delal çar parça Kurdistan yek parçeyê em Kurdistan yek parçeyê di dilê me da qirni çar parça em viya zanin ev giş felsefa serok apo Rojava îro roniya me roniya rojê vedike û dünya giş bi me bawer dike ev bangaveziya serok apo û dünya giş qebûl kir lê dijminê me hîna bi Osmanî bi dek û dolapê Ereb û Ecem û çawa bêjim Türkmen Türk lê têk çûnin em bi ser ketinin birayê delal sedî hezar em bi ser ketinin em bi ser ketinin lê ez ji birayê xwe re bêjim me em ji gelê xwe re bêjin gelê xwe re bêjin me pir bedel da em hîna jî didin em bi ser ketine ew têk çûnin Ereb jî têk çûnin Ecem jî têk çûnin Türk jî têk çûnin do lê ez tişkî di jî bêjim sed salê me Kurda dost û dijminê xwe nas nekiribû dost û dijminê xwe dostê me İsraîlê em buwa jî bawer nakin dostê me Amerîkayê em buwa jî bawer nakin dostê me Ewropayê em buwa jî bawer nakin em bi xwe bawer dikin çunkî ew dîn ke ew Daîş ew IŞİD ew qirêjiya ki bi ser me de hat me ciwanê xwe keç û xortê xwe dan bi hezara ji wê sedemê ji birayê delal re bêjim ji gelê xwe re bêjim ji gelê Kurd re bêjin û baweriya wa bi me hat îro loma İsraîl nîzîkatiyê dide me Amerîka dide me devleta Tirk Bahçelî Erdogan nizam çözüm sürecî dixwazin Kurd nayê xapandinê Osmanlı da oyun bitmez hesabî falan ew oyunê wa têk çûne birayê delal gelê Kurd giş yar biye ez qurban yani gelê Kurd yar biye em bi ser ketinin û em ê bi ser kevin em ê Kurdistana azad li çar parçeyê Kurdistanê ne em Kurdistan azad dixwazin em perê Kurdistanê keremke hevalekî dibêje ka bipirse rêveberên me ê Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî, diecibînî siyaseta wan, dîplomasiya wan? ez diecibînim ez pir hez dikim yani ez gudarî dikim her roj hevalê me Rojava jurnalîst navî ana min ji bîr kir tu bêjî belkî were aqilê min erê gudarî dikim li wêrê çi dibe çi diqewimê li tişrînê çi dibe ew colanî yani ew nikarin Sûriyê pêşkan ew nikanin wê wa mileta bînin cem hev em kanin bînin gelê Kurd kanê hereketa me kanê PYD kanê YPJ kanê PSD kanê jin têdanin İzîdî Suryanî Elewî her gel Ereb têdanin her gel têdayê her gel têdayê em pêşketin dünya me nas dike lê em Kurd geleke baweriya me daha zêde bi serokatiya me serok apo filozofê vê pêvajoyê ye
ایوی پیواجوی گشی یعنی او لنین سوسیالیزم گشتک چیه سروک آپو فیلوزوف ایوی پیواجوه وی سورج و وی اوکی یعنی اوی بیجم گلی می ام هشیار بیه کرم که پیواژویا کو li Tirkiye hatiye destpêkirin aştî bi ser bikeve em jî tiştekî wisa dixwazim pir xweş dibe. Hevalê kenan mala te ava ka Salih Filîzcan hatiye em hinek jê باز دکم تکرم تبل برنامه خو از دخوازم تمی حوالا و دلو ایش خو بین زمان و یعنی گلی ما daha ve kanalı emzide bıkın ve kanala te kanala meye kanala kurdaya kanala mala te ava. insanetiye geli dünya gışı fam bike u pe xo dili xo herse xo evki xo bine zaman yani em insanetiye em şer naxwazın li em haklinin em serketinin sero kapa serkestinin u ez çave te maş dikim derbazî be ji hevala gişara silav û rêz şev Gelek baş spas. ez gudarî Kenan dikim Spas devam ke Tamam. Gel hebi. serkeftin مامۆستا سلااو سەرسەرم سەرچاوم قەدێ مامۆستا ئەس بەرنامەیە جارە ناکژمێ زیگاوەش کار تێبێ درەنگیت کەبم ئەیلە تەماشات کرد ئێوە هەمیان یا بتەیبەت هەمی وان وەلات پارێزێمە وان ڕۆژنەمەوەم ئەس کارم بەعەجیبینم ئەس کارم دلان بشینم ئەس خوازم کورد هەمی خادی وان ماڵپەرێ خو هەمی دەرکەبن ڕۆژنەمەوانێ خوا دەرکەبن چقا مرو هبو دو خادی درکب بیز بواره چاپمنی دا براسی ام کیمن ام دخوازن یعنی چاپمنی گاوا نوچه کی بی داینه دنیا نوچه کردان بگره وقتی دی دم کی الجزیره درکت اگر کرد بخوازن کار بی کاره بکن خادی لعب درکب ما مثلا بخوازه جارت خوازم نیرید خود بیاره پاربه بکم موزی کارن Eser vê gotina te tiştekî bêjim mala te ava te mijar vekir wextê ku mirov rojnamegerên Kurd di nava xwe de nebin yek agahî di nava xwe de parve nekin yani torekê agahiyê di nava xwe de çênekin bi wesileyê te ez bang li hevalê xwe dikim eger civîn û konferansan çênekin rêgezên hevbeş prensîbên hevbeş di nava xwe de daneynin yani behsa qaîdê û qurala dikim em nikarin bibin çavkanî ji bo dünya alemê eger em şîrovên xwe bi rastiyê ve girê nedin çünkü em heta bi hev neşêwirin em çawa dikarin şîrove bikin şîrovê min tenê texmînê min in ama texmîna min têr nake dibe hevalê min ê rojnameger bikaribin müdaxele bikin fikrê xwe bibêjin em hemî bi hev re bigêjin mantiqekî bigêjin fikrekî hevbeş ku sibê dûsbe di çapemeniya cîhanê de em bikaribin van şîrovê xwe bixin piyasê çünkü xelk şîrovê me naacîbîne eger rastî tê de tune be tenê ajitasyon propaganda hebe ji rastiyê dûr be nabe ji ber vê yekê civînên me di nava vê mehê de du civînên me girîng ê rojnamegeriyê çê dibin hêvî dikim ku em ber bê projeyekî wisa ve biçin Salih kerem kê مامۆستا براسی ez ê beriya nêrînê xwe başta tiştan bibêjim lê ser vê mijarê em dixwazim wekî biaxivim yani ji bo pêşketina çapemeniya Kurd ji vaka Kurd tedî di demê medya TV vebûn û em mehebî parabola disandin çi bû çanak disandin ez polîsa êriş dikirim televizyonê Kurdan gava dihate girtinê hêna zî carna dikeve bîra min strêm tê çi xwarê zarokê Kurdan wan zarokê piçûk rojnamayê Kurdî bi dizî difrotin daniya qehwan difrotin em me bi pereyê xwe ji bo em nîşeyê Kurdî hes bikin hesreta me televizyonekî Kurdî bû û di dema dawî de Roj TV gava hate girtinê elbir bixwe bûm bawer kî aqa zirareke da Roj TV 2 milyon euro bi texmînem da zirarkî xweş danekê milletê Kurd bi seferber bûn alîkarî girt li bir 40 kîlometre dûr bû ji bo ez harim ji mizî pêncî mesela dixwazim ya min aqa rê çûm ji bo wê televizyonê vebû lê aqa em xwedî li wan televizyonan derdiketin îro her şexskî we televizyonkî di destê min da eger Kurd bi rastî
کاربن سوسیال مدیا بو تلویزیون بکار بینن کارن دمال خود ازی خدمت جملت خورا بکن کارن بیا بکن آنا براسی تشکی خوش کم هیبی دکم هنرمند بزی روشنمبان ما نویسکار ما همی او قنقره کی چیکن هلوس کی چیکن واره اکونومی زازی گل سفربر بود کی روشنمبان ما زی وقت دولت کی متنن ام بج محاشی وان بدن پیویسم البته وانازی انا گلکم بسالان مثلا انسان وقت ونازی بسالان خابط بیکار جبو خدمت وی گل دکن گرم ملسی آلیکاریا به هزی بکا کی دوار چاپمنی در دوار آگاهی دا ملت خورد با مثلا لکز روشنمبان مل تمام ولاتان ده هب بویر کی هب و لعمریقه هبن لهمی جی هبن مثلا روزانه بویر تحقیق کن بویر سیاسی وقت مثلا قصر سپید به رشد به واری وساز از قاضی اما دبی وارد آقاس کارم بیشم از بتایبت سلاف و رز جبو همی تماشوان گلبدران اوی سلاف دکن ناکن همی آره از چاوه همی ماشتکم سلاف و رز خدشینم ما مصبراسی لسر مجاره او که نظام نیرین موسایه اد بیشم انا اسرائیل گلک جاران بجی اسرائیل خاپاندن ملت کرد بکی بکار بینه ساتدی به جا شودن وزی جانا تو حوالی رونی رحازی استبلیوی بوم یعنی دبی وارده دبیجی بکی بکردان بکار بینه از دوی تخمین دانن جبرچه اسرائیل دا ان هندک یعنی گوران ازانم حوالی که لویزیانه یعنی آگاهی گته داینزی 50,000 کرد لوی هنه و بی کرد زی همی به ملت اسرائیل به دولت اسرائیل را گریدای به بختی نکری و ناکزی و اسرائیل پرسکری که وانتنن از تخمین ناکم یعنی کرد دجی کردان اسرائیل دجی کردان او کی بکن به بختی کی بکن ایجا من دبینه رجلات ناوی بواراتی آفگرم بودیسا یعنی پیواجوی جدا دست پید کم ادخوازم یعنی حتی ایرو یکی حوالبندی کردان نکر یعنی دروجلات ناوی کسی حوالتی کردان نکر مگو بیا برای مسلمانه بیا نظام چیه ما کی وکرو کی هاتو سر ما روژه جاری کردان دکجن و ایران زی به چند خبر زی گو مثلا انسان ملوی گرتنه و بنده بکی عیدام زی بکنه روزانه ایجاد به پیواجو دا براسی از جانا وک سوسیال مدیا بشم آقا اسرائیل بحثا کردان دکا دبان دم داویدا کرزی هلوس کی وسانی شامدن ام دمج اولی بدن عالی کی وک کردواری وک شیخ مرشد مخص نوی تدی کردواری نیست بو اولدار ازی کردواری یعنی نیست بو او سیاست بازی کرد دوار سوسیال مدیا وقت تویتر بو یو فیسبوک بن چه او که وهابن اینستاگرام بن پروفیل خو حتی مثلا انسان که تفکر آزادی بگیره دایبه وینه کی آل اسرائیل وینه تفکر سمبولا پک کم بشن قد پیبو یک سمبول قد پیبو یعنی وقت کردواری اد بیجم اموسا براتیا کرد و اسرائیل نشان بدن دوی واردا براسی هم پیوست ام خوا چونکی انسان دولت کی بهیزه ام شخوا دوستان چه کنن بلکی بدر اتفاق ما براتی کی ما چه بو و بلکی پیش رو جامعه تجارت مزی ده او که ما چه بو یعنی ابیازی البته من كيف هوالي ميروني روح ويجي لك ورج بيا خفت مترا وبرحس كتشوس براسي ما مسويه مخصص كامبانيا كي تشيك مسير سوسيال ميديا هوالي جا برنامج چیز که مثلا بحضار انسان را کم تکلی پروپاگاندا کی جبو مکی پاش ام بج فلان تاریخ دا جبو دی روزان ام به کامپانی چیکم جبو گاویا چی به اسرائیل ببینه یعنی اقوام نزمت بن و مزی هلوست دخول هم برونیشان دا و ام مزکن اون چبکن گورانی بکی ملت اسرائیل زینزیکاتی و جماره چه بن ام به که نکر هر چقا وقت خدا پره و دشمناتی نیرتیا
İsrail roje cari bu Hamas dert keve bu nev ki dert keve bu Kurdavari tişki nakin. Hatta ruda beje persi ev serokê xuda parêvedî tişki jê pirsî ma rojava dibêje mi çima xwe ji bo ew kê Hamasê derkeve ji bo rojava dernakeve lê dibêje em ji bo rojava derkeve em ê çi bikin em ê çi fayde bide rojava ey baş e ji bo rojava çi fayde bidî rojava çima fayde didî ji bo Hamasê çima derdkevî fayde dî çi fayde dî wan eger bira rast in بیا نێرینا بوون مامۆستا نزانم وەکی دنزی پرسێ وەزیە بوون هەواڵزی Filiz ez xatir ji we bixwazim nivîsekê et dixwazim bi hevala re par ve bikim hûn here bin ji bo tevlîbûna we gelek spas carna serserim Kenan Taş mala te jî ava her hebin biviya we tamam Hevano ez tiştek dixwazim ji we re pêşkêş bikim nivîsekê gelekî balkêş e roja nû ez ji we re bêjim mesele çi ye binêrin malpera diyarname hûn zanin çi ye malpera diyarname demekî min jî tê de dinivîsan hê jî tê de dinivîsînem ama vegavê ji ber ku ez pir YouTube çê dikim pir fersena min tune ye ama nivîskarên pir baş hene tê de dinivîsîne ji we re bêjim diyarname de nivîsekî heye Cemil Oğuz hûn zanin revebirê vê diyarnameyê Cemil Oğuz doh ji min xwest ez nivîsekî bixwînim yani dublaja wî çê bikim bi deng bixwînim bixim YouTube'a diyarname îja min jî wisa kir ama naveroka nivîsê gelekî balkêş e ez bu ara par ve nakim ji ber ku hûn eger biçin ya ser tweeta min heye ya jî di YouTube diyarname de hûn dikarin bibînin û bixwînin basa çi dike basa roja nû dike roja nû kovarekî ye binêrin di kîjan tarîxê de ye 1944 li Beyrûdê hûn dibînin ser ekranê weya pir mihîm e arşîvekî ye deqekî di diyarname de Doktor Kamuran Ali Bedirxan birêve dibe vê kovarê wan deman Konsolosê dewleta Tirkiyeyê li Lubnanê yani ciyê ku ev kovar derdikeve ev kovar di şertên pir zehmet de derdikeve hûn dibînin yani ne gazê wan hene ne mürekkebê wan heye ne weşanxaneyekî wan heye di şertên pir zehmet de dixebitin malbata Kamuran Bedirxan bar dikim birêve bitin ama bi taybetî Doktor Kamuran Ali Bedirxan birêve dibe îjar Konsolosê dewleta Tirkiyeyê li Beyrûdê dikeve pê roja nû nivîsê wan dide wergerandin hewl dide bide xwendin ka çi tê de çi dibêje di dawiyê de sirf ji ber ku Kurdî ye ji rayedarên wê demê ê Beyrûdê re name dişînin telefon dikin dikevin danûstandinê tehdît dikin eyn weke niha dibêjin çawa mümkün e li welatê we kovarekî bi Kurdî derdikeve konsolos fotoğrafya roja nû dikişîne ji Tirkiye re dişîne dibêje kovarekî bi vî şeklî derketiye û komara me yani Cumhuriyeta me reş dike Cumhuriyet cî wê demê nû avabiye yani 20 sal heye avabiye 21 sal berê avabiye wê demê îja tabî di roja nû da tenê kurmancî tune ye İngilîzî jî nivîse Fransî jî nivîs heye ama qasî ku em dibînin binêrin ez ji we re nîşanê we bidim yani kurmancî min xwend bawer bikin ji kurmanciya îroyîn çêtir e xweştir tê fehm kirin û me rû dibîne ku kurmanciya me a rojnamegerên îro xirabtir bûye ji wê demê ya kurmanciya wê demê baştir e îja hûn ê bibêjin roja nû çawa hevalan peyda kiriye na êko nivîsiye bize saziya arşîva Serokkomariyê ya Tirkiye saziya arşîva Serokkomariyê ya Tirkiye saziyekî fermî li Enqereyê di sala 2021 de yani di Adarê de tarîxa wî ne mühîm e
yani 2021 de biryar da ku qedexeya li ser van weşanên qedexekirî rake. Hevalê me jî rewşenbîrê me Kurdan çûn, fotoğrafê vêkişandin û vana derxistin ser rûyê avê. Yan jî derxistin ronahiyê. Eger hevalên ku bixwazin, ez ana cî nivîsê ji we re bêjim, bila vana dikarin lêkolîn bikin, bixwînin. Ev hemî di arşîva Serokkomariya Tirkiye'de veşartî bûn. Yani bi armanca gilîkirinê fotoğrafê vana kişandiye ji Tirkiye re şandiye. Ki konsolosê dewleta Tirkiyeyê Beyrûdê. Beyrûd jî bersivekê dişîne ji Tirkiye re dibêje me telefonê revebirên vê kovarê kiriye û me ji wara gotiye tiştekî di derhekê Tirkiye'de tiştê xirab nenivîsînene. Yani hûn dipirsin kurmanciyê wî süper e. Kurmanciyê wî eyn wekê kurmanciya me ye niha ye. Yani wextê mirov dixwînin yani yek gotinekî mirov fehm neke tune ye. Behsa çi nake kî? Behsa çi nake? Yew çi qas pêşketî bîye. Yek gotinekî Osmanlîce tê tune ye, Tirkî tê tune ye, Erebî tê tune ye. Kurmanciyek saf, temiz baxş. Ha, min dublaja wî jî çêkiriye nivîsa ku ez behs dikim, ev ê nivîsê. Ez bêjim Veysel Vesek. Heval nivîskar Veysel Vesek nivîsandiye. Yani Komara Tirkiye çawa qedexe danî ser rojnameya Roja nû ve ya min xwendiye di YouTube'a ew ê de heye yani diyarnamê de. Hevalên bixwazim bikevîne kerem kin. Ez binêrim kî hatiye li vê derê? Ferhat Kurdî. Ferhat Kurdî merheba bixêr hatî. اهلا سر چاوا گل کی بخیری که Çawa از چاوا بیم بعد از خویا نکن داتا pir xweş xuya dikî û pir jî yaqişiqlî xuya dikî. گلک سپاس نه او و نابی نزانم نه به قیید هنوز başlamadı şey ne bu ya Tiştekî veneke dengê te pir xweş tê süper e her tişt baş e wisa. artık خویا nakil bana Ya ez çima xuya bikim îjab nake. İjab nake. başa mijara ve çubum basi Mijara me hema ez dixwazim tenê halê te pirsim. Ez dixwazim hemî Kurd baş be, ez dixwazim tu jî baş bî. Hema tiştekî te az naxwe. başım gelek spas rastî Derî evveli salah tu li Ewropayê, tu li welatî, li memleketî, tu li ku derî از اروپا ما از باوستینان سروک نهابویا سروک انستیتویا کردی باورت کم جار دو دیجی از ترا پایوی بون لیبلی لسر sadece masajı. Ha tamam habiram. بله نها جبوی پیواجوی یعنی جبوی اوی راستیم خو ویدیو بلا کربو لسر شنگالی کو گلی می شنگالی چار پنج حوالی یه بشه گرتنا لشکری عراقی ویدیو جی بلا کرم گو درکا ام همو سازی کردالو خودی در کونج برکو راستی جی که تشتکی گلکی تحلیکات گلک مزن سرواهیا توازن عبی چک بکن جارک دیتر قتل عاملو عبیم کرن جالک دیتر کشتن و قتل عاملو عبیم کرن او جی بهفکاریا باشور و بهفکاریا عراقی و ترکی توازن وی وانا بیرنگی بیچک بکن و بهیلن کجارک دیتر سلاح دستان نبنو او تروریستی گو هاتن مال و ملک و زاروکی وانا کشتن و تالان کرن و قتل عملو عرا کرن جارک دیوی تشتی بکن ام بانک دکتکن لهمو گلی کرد گل دیجی وادر کردن جارک دیتر من ویدیو بلا کر ناوا درو جادا نزدیکی 10,000 انسان علی میزاندن و او کرن عجباندن İşte devrda am geli Kurd rojlatan avinda fırsatın mazın hatına berdasema amjiye ki tiyakçı bakın amji ki livan saziye xwedî derkevin amjî livan ew ê xwedî derkevin ez rastî kekê vedran ez hem ez ne mamostê fermî nekiriya mamostetiya fermî lê belê di sanalê de berê palta hebû dû de jî me mamostetî dikir ji bo zmanê Kurdî û لسر پایوی کردی راستنویسا کردی
بویناجی که هنک زیرکی هم هیا و بخواه هلبستوانم دورا 700 هلبست من ویسیا پرتوک لاو که تانی نقصد درخستیا لیم تخوازم ای دیجی درخم هنک خباتی موکی دیجی بوی زاروکا هنا او هلبستی زاروکا او چروکی زاروکا هم کرنا وک هلبستی و لاو که مل انیورسیتا پدر بونی دکتوریا خود خلاص کی ایسال بخیر جاوبکی وی انیورسیتا جی بخوینه و زاروکی دیجی که همو خواندوانم یک جی حاکم الاخنیا و ایدیجی که همو مهندسی که خلاص کرنا هر زاروکا خواندوانی کرنا علی راستی جار جاراجی چند جاراجی تلویزیون درکتون برین های زود اما بشتی دم دریجه از اینکه نخوشی مرشه بز نمکاری محرم متخواست کو وان انسانی وسا پیشکتی وک وان جوانی مایی کو خواندنا ده تلویزیون بین بوارا مدیانا بی بوارا هم وکم بیجن سرکفتنا وانا چاوا 6,000 بدر بکیرا کارن جمال باطا که ببن انیورسیتا خلاص بکن او وکم بیجن باشاریا گلی کرده لی بلی مخنگ هم کسی راستید ورده حوالی آدم جی از اندامه و تفدامه یعنی چه قاس حوالی میگو وکا روزنامه وان یوتیوب دا وان پروگرامه چید کن از بسی تلفونه اندامه وما و گلک جراجی از این وقت مواسه که مستخوازم گو رکلام بین سر جبال کو او رکلام بلکی جوارا فایده که بدی راسی از گلکی تدیت هیا مجوینا هیا گو جوینا رکلام بلکی هنکی فایده بدیوا از بیناجی که گلک لی او دبم السر سکنم از وقتکم جاری دی آسیت کم از ببرکی جاری دی رکلام بسر بشتی ساعت که دی ساعت وقتم راستی جی از وی بانگی دکم نویست مجی هیا سروی مسئله دا از وی بانگی جارک دی تردکم از هیوید کم گلی ما میزنن یکی نه جای تشکی جوانی ترکا گو با 1000 100,000 500,000 من اندامی وانا هفته گلی می ولات پاریس هیا گلو چما نابن اندامی وان تلویزیونی خو وان روزنامه وانی خو هونه تعبی ببینن هونه بروژه کدی بدم اما حوالی متین میزن 20,000 لی میزان نا لی بلی میزنم گو تنی تشکی هندک 1,500 عجبان دیا یا و اوانا تشکی وز بیجم من بشکی جمره کی ماسیه گل کی مازنا ببین ام بونا تشتک نه درکی خویات کی ابونا تیاوانا تشکی خویات کی تنی ببین ابونا او جبوی وان روزنامه وانی ما کاربن دنگی و ابگی دنیای چقا اندامی و هبن حقا دنگی و بلاد بیل هر کسی المزین جان ناجهم کی جوای ترکات به تخت انسا صحیفه ما دین با ما گو امرواد میزنن گو ارشتیت کن اما ایما لی خودی در ناکفن که ماسیک مازن از بینون دیده قصوری نگره بلکه متشتن راست دوی ام خودی لروجمگری خود درکن اگر هون خودی لدر نکن هزامه بچوک دبه و مخابن ام نکار خدمتی بکن حال بگی تشتکی جوه کیم نابه تشتکی جه حوالا کیم نابه یعنی کس آلیکاریه که آبوری جی نخوازه اما مرو وان رو پلان زیده تر برفره بکه بلاو بکه و هر کس بکاره بکه اکی بدران تزانی از گلکی هی پروگرامات جید که محواله دیجی بنارا نها راستی که ماسی اک ممازن هیا نها ازو حوال که خودر کون چوله و چغارا خلاص ببه پاکیتاوی بریکاوی ببده ورقات کروی نیوی پاکیتا خو مرلح وانا که اند بگیدش بو هیوا سور ببن اندام همه 5 ورقه بدن همه تنی اندامی واقلق بن مثلا اندامتیا مثلا هیوا سور 2 میلیون که اندامی وانا بانا بلکه خاچا سورش گلق دورا بهتره علی کاری جوار بچوانا یعنی ام بیجین 4 میلیون اروپا نا چما افکی ماسیانا ام برواکی ماسیا از نویسم از ویدیو چیت کم بلد کم گلو چما از تیک توک وادا گلو جار از بحث کم گلو چما انسان ما دریا تدا دریا حوالی دی دریا وان مدیا جواکی دا ام بانگ دکن گیدی وان هیوا سور ایرو براستی جباره که مازن ستویوا دیا امبولانسات کرند شینن ندرمانا دشینن رو جاوان گرتی آرا هر کسی را علی کار دبن وقتی گو ام علی کاری همه
مهي حقي نيف باكيتي يا حقي نيف باكيتي شيا او جي كس نزاني بونا عندم نبونا عندم تاني يوي بنقاطة ديرك جتا بكو جت بيجي نحسي مامۆستا فەرهاد ماڵە تەیاوە ئەس دەبێ tiştekî par vê bikim û paşê xatir bixwazim her hebî mala te ava gelek kêfxweş bûm ji bo te gelek spas dikim ji bo tezkirê mêvanê xwe jî ez serkeftinê ji bo te dixwazim dem bi dem ez rastî mitxwast Erî. got ez telefonata bigirim car cara jî helbesta bişînim yan jî kê meqale nabişînim bate yan jî em bavê têkirin têkiliye bên bate li Brükselê jî bê li Kudê bê mevdû bibî min baş dibe her hebî gelek spas dimên xêr û xweşiyê de silav û rê ji bo te serkeftin ji bo te ji bo hemû gelê me gelek spas hevamno dibê em rast e ev mesela hayat tişta tu dibîjî muhîm e yani kitêba êzîdiya li cem Osmaniyan e hatiye veşartin dibê mirov derbixe li Stenbolê ye li hinek derê din e em ji kî dikarin bipirsin mesela ev hevalê Veysel Wesek dikare here bipirse hevano ez dikarim ji we rîca bikim avê rûpela diyarname Helîm Yusuf jî tê de dinivîsîne dostê min ê nivîskar Helîm Yusuf ez dixwazim rojekê bikim mîvan jî basa berhemê wî bikim pir bi kêfxweşî ez nivîsî wî dixwînim mesela hemî nivîsî wî maqaleyê wî di diyarnamê de min xwendine û ez ê tim bixwînim jî û eger ji destê min were eger em projeyekî çê bikin em ê pirtûkî wî jî bikin devkî bikin ser xwendinê ama bi vî dengî nabe divê ez baş bim baştir bim îjar wextê ku ev şopand hûn dikarin biçin ew ê jî binêrin ez ji we re bêjim diyarname hûn dikarin bikevin YouTube'a wî jî di YouTube'ê de ez hema nîşanê wedim ev jî di YouTube'a wî de ye deqekî ez vê jî nîşandim bi vîya wê bila bibe reklam ma çi tê de em çi bikin em reklama kî bikin îro ev e ev jî YouTube'a diyarname ye wallahî mirov mesela ez şerm dikim hevalê me çima nakevine mesela ka bi sedexekî ku derê de çû ya bifikirin me heftê û heft cara reklama diyarname jî kiriye 2500 kez dişopînin ez dibêjim mirov dikare zêdetir bike yani mirov dikare zêdetir bike hevanna mesela ev nivîsê min ê berê jî tê de hene eva min xwendî ev e ona hemî mirov dikare zêde bike yani çi yani mesela heft saata 18 kesa godar kiriye çima eleqekê me ji bo edebiyatê mirov dikare zêde bike nexweş e yani ji bo îtîbara Kurdan ne baş e em vî şeklê bikin van nivîsa jî rakim û hevanno ez xatir ji we bixwazim hûn ji dengê min dibînin nedî bes e em ne İbrahîm Gezgin dibêje tu dibêjî Kongra Netewî wêldar keve ne Kongra Netewî Konferansa Kurdên Rojava wêldar keve erê bila Konferansa Kurdên Rojava be ama em hêvî dikin ku Kongreya Netewî jî çê bibe ew tiştekî din e rast e Konferansa Kurdên Rojavayê Kurdistanê ew hêsan e tu lînka çi dixwazî lînka diyarname dixwazî lînka diyarname ya ez ji we re ji ku derê bînim arkadaş wala nizanim ha vê derê deqekî lînka diyarname mirov dikare daynene vê derê tamam lînka diyarname em ji we re danî wê derê rast dibêjî ha mirov dayne baştir e wê demê mirov dikare bikeve yani hûn bixwazin ez ya ew ê jî daynim
linka malperê jî dayînim û ez ji we jî xilas bim ew hûn jî ji min xilas bin. Bi Xwedê nexweşî pîs e. Mirov nexweş nekeve baştir e. De bi xatirê we bi hêviya rojên xweş azad sibê em ê bi hev re bültenekî cudatir çêbikin em benda agahiyên nû ye di derbara Rojava û rojhetanavîn de bi hêviya rojên xweş azad dem baş.